Esselamu aleykum. Seydê Welîd em hez kên tu bo me behsê exlaqî bikey. Erê îslamê behsê exlaqî kiriye? Erê îslam berê me dete hindê ku em exlaqê xwe ciwan bikeyn? Erê seyda eger kesek exlaqê xwe ciwan kir, ecr û padaşt yan jî xêrek dê gehîtê sera exlaqê ciwan? Eger te bo me ron kiriba we cezakallahu xeyran. Wa aleyke selam wa rehmetullah. Belê Seyda Îslametiyê ne bi tenê behsê exlaqî kire, belkû bi rastî gelekî bi giringê behs kirî. Heta Pêxember aleyhî selat we selam bêjit, Înnema bu'îstu liutemmime mekarimel exlaq. Yanî heç ku bêjit ez bi tenê bo hindê hatîm hinartinê. Mena meqseda serekî û ya destpêkê ew e Pêxember aleyhî selat we selam bêjitin ez ê hatîm hinartinê bo hindê dawan exlaq û rewiştê can yê li dev xelkê ez temam bikim. Ji ber hindê Xwedê Teala Ezze we Cel Medhê wî dikit û dibêjitê we inneke le ala xuluqin azîm. Bi rastî tu yê li ser dînek gelek mezin î, li ser exlaqekê gelek mezin î. Û bi rastî ew ê exlaqê wî can bitin. Padaştê wî, ecrê wî gelek mezin e di dinya û axretê de. Pêxember aleyhî selat weselam dibêjit, Ekmelul mu'minîne îmana. Ew ê ku îmana wî ji hemiya temamtir, kamiltir û diristtir ew e ehsenuhum xuluqa. Ew ê ku ji hemiya exlaqê wî cantir, baştir e li gel xelkê. Subhanallah. Yanî behsê nivêjê nehat kirinê, behsê zekatê nehat kirinê, behsê rojiyê nehat kirinê. Behsê exlaqî, îman girêdayî bi exlaqî ve. Û dibêjit we xiyarukum xiyarukum li nîsaihim. Û yê ji we hemiya çêtir ew e, yê ji hemiya çêtir bo jinkê dixwe. Rewahu Tirmidî ve qale hedîthun hesenun sehîh. Her wisa dîsa Aîşa dayika me Bisurmana Xwedê Teala jê razî bitin bêjit min gul pêxemberî bî aleyhî selat weselam û digot Innel mu'mine leyudriku bi husni xuluqihi derecete saimil qaim. Subhanallah. Rewahu Ebu Dawud. Jitin kesî îmandar eb sebeb exlaqî wî yê can dê gehit dereca wî kesî ew ê bi rojê bi rojî û bi şevê rat bitin şevnivêja dikitin. Çi îbadetek mezin e. Yanî evê ku şevnivêja daîmî bikit û bi rojê ji bi rojî bitin çend mezin e. Belê ew ê exlaqî wî can bitin, li gel xelkê nerm bitin, axiftina nerm bijit û li xelkê biborit. Bi rastî ev e digihetin vê derecê her çende ewî ev karê mezin nekir bit jî. Û her wisa dîsan pêxember dibêjit aleyhî selat weselam ma min şeyin ethqelu fî mîzanil mu'minî yewmel qiyameti min husnil xuluq. Subhanallah. Bijit nîne tiştek girantir bitin. Teraziya Mirovê îmandar roja qiyametê wekî husnul xuluq. Mena husnul xuluq ji hemî îbadetê dî girantir e teraziya mirovî de roja qiyametê. Û her wisa dibêjit we innallahe yubghidul fahişel bezî. Xwedê Teala heşwî kesî nakit ew ê di axiftinê di kirêt û siqet dibêjit. Rewahu Tirmidî ve qale hedîthun hesenun sehîh. Her wisa pisyarê ji pêxemberî hat kirinê aleyhî selatu weselam an ekserî ma yudxilun nasel cenne. Ew çi tişt e? Behra pitir xelkê daxilî biheştê dikit, sebeb ew ê ku mirov pê daxilî biheştê bibit, qale teqwallahi we husnul xuluq. Teqwa Xwedê û her wesa exlaqê can. Û her wesa dîsan Pêxember aleyhî selatu weselam bêjit, Ena zeîmun bi beytin fî rebatil cenne limen terekel mîraa we în kane muhîqa. Bijitin ez, ez ê zemanetê û bim kefîlî wî kesî li cihekê li dewrûberê di biheştê. Bi wî kesî ew ê cîdalê û minaqişê bihêletin xwe heger li ser heqiyê jî bit. Wa bi beytin fî wesatil cenne limen terekel kezibe we în kane mazihan. Û bi qesrekê li malekê li nîva biheştê ew ê direwê bihêlitin xwe eger şiyarî ve jî bitin. Belê bo husnul xuluq wa bi beytin fî e'lel cenne. Li malekê li qesrekê li berztirîn cih û bilindtirîn cihê biheştê Bo kê? Limen hesune xuluquh. Ew ê exlaqê wî can bitin. Subhanallah ya husnul xuluq berztirîn û bilindtirîn cih. Hedîsun sehîh rewahu Ebu Dawud bi îsnadên sehîh. Û her wesa Pêxember aleyhî selat weselam bêjit, Inne min ehebbikum ileyye ve eqrebikum minnî meclisen yewmel qiyame ehasinukum exlaqa. Subhanallah. Heger me bivêtin em nîzîk Pêxemberî bin sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember aleyhî selat weselam heşme bikit, bi rastî dê exlaqê xwe can kin. Dibêjitin ew ê ku ji hemiya pitir ez hejê dikim. Li dev min ve xweştivî û her wisa nîzîktirîn kes bo min roja qiyametê ew ê exlaqê wî ji hemiya cantir û baştir bitin. Subhanallah ev e çend bi başî behsê exlaqê kire evî dînî.